Komun ji ber heştiya Adarê wata heştiya Adarê giringiya heştiya Adarê çi ye ji miletê Êzidî re ji hemû însanetiyê re heştiya Adarê tê ye çi watê. Heştiya Adarê weke jinê Êzidî wek gelê Êzidî wek miletê Êzidî em ê boneya heştiya Adarê em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Ew jinêka tekoşîn kirîne li vê rojê de û li ber xwe dayîn û gihayîne asta şehadetê. Em ê tekoşîna wan bido dewam bikin û em ê li pê şopa wan bin û ti carî jî em tekoşîna aka wan nîvire hêlayî em ê nîvire nehêlin heta nekî dilopek xwînê laşê me jî heye em ê tekoşînê berdewam bikin û em ê tekoşîna xwe bilindtir bikin ji ber wan jinêka ji azadiya xwe re tekoşîn kirîn û li ber xwe dayîn û gihayîne asta şehadetê. Heta nekî yek ji me jî heye em jê tekoşîn bikin heta û em ê li ber xwe bidin heta em jî negihine azadiya xwe em xeyalê hevalê şehîd pêk neynin. Li boneya heştiya Adarê wek jinê Êzidî em tekoşîna a xwe dene meşandin û em ê tekoşînê berfirehtir bikin û mêztir bikin û em heştî Adarê li hemî jina li hemî cîhanê pîrozî dikin. Ez ji bi xêratina we hemû dikim hevalino. Destpêkê li hemberî şehadetên hevala hevalên me yê ku bi rastî jî bedena xwe feda kirin, ruhê xwe feda kirin di vê tekoşînê de ji bo azadiyê. Di kesayeta heval Sakîne Cansiz, heval Bîrtan Zîlan û heval Evîn bi hezaran hevalên me ku şehîd ketin, heval Nazê duh salvegera êrîşa li ser Xanasorê bû. Heval Nûjiyan gelek hevalê me yê ku ji hemû netewa Kurd, Êzidî, Ereb, Turkmen, Çi hevalê Hecî hevalê ku şehîd ketibê hevalên me jin û tevahî hevalan hevalên xwe şehîd em bi bîr tînin bejna xwe bi minetdarî li hemberî wan ditawînin. Roja Jinên Cîhanê Her sal di destpêka demsala buharê de tevahî jinên cîhanê û bi taybetî jinên şoreşger û milîtan tevgera Apoyî roja heştê Adarê pîroz dikin. Ev roj, rojek gelekî bi wate ye û cihek xwe yê taybet di tarîxa tekoşîna azadiya jinê de heye. Ev ne tenê îdîayek jinê ye, di heman wextê de jî nîşaneya berxwedaniya jinê li hemberî mejiyê qanûna baviksalarî û desthilatdariya mêran e. Ew rojek cîhanî ye û ji aliyê her qewm û mujtemeyî ve bi awayekî taybet tê pîrozkirin. Roja heştê Adarê xwedan tarîxekî pir dirêj e, di nava vê tarîxê de êş, kul, birîn, kuştin û zilim gelek in. Berxwedaniya jinê ya gelekî mezin, bedel û fedekariyên pir mezin her kes mecbûr kir ku heştê Adarê wek Roja Jinên Cîhanê qebûl bikin. Navê min Neama, ez endama Kordînasyona TAJÊ me. Îro li Şingalê me semînerek bi wata heştî Adarê çêkiriye. Semîner giştiya na nexwesere jin û zilam bi hev re. Me goya ew jî zanibin heştî Adarê çi ye û em heştî Adarê li pêşiyê li hemî jina pîrozî dikin li jînê cîhanê. Li jinê tekoşeran pîrozî dikin, li wan hevalê dijin ê dike, li vê mehê de canê xwe feda kirîne min li wan pîrozî dikin û em li wan pîrozî dikin ê ka li memelê de dorpêç kirîn û şewitandîn em heştî adarê wan pîrozî dikin. Tekoşîn û berxwedana wan daye meşandin heta niha jinê cîhanê li ser wê tekoşînê heştî adarê pîrozî dikin û li heştî adarê tekoşîn dikin. Em te heştî Adarê li gerîlay serê çiyayê Cestarê li ya Pejê li ya Beşê ya Ceşê em li hemî sene em li wan pîrozî dikin. Em ji vir heta Negîb Îmraliyê em li serokatî pîrozî dikin ka rê li pêşiya jinê vekir û jin xwe nas bike. Jin zanibê ew çi ya û tekoşînê bide meşandin û li azadiya xwe bigerihê. Em em dibêjin her jineke li kî derê bê lazim e rabiye ser xwe û tekoşîn bike û li ber xwe bide û li azadiya xwe bigerihê. Heta dinê jina bindest bê û jin azad nebê wê nikaribe civaka xwe jî azad bike. Û em dixwazin miletê me hemû rabiye ser xwe û jinê di cîhanê hemî tekoşîn bikin û li azadiya xwe bigerin û azad bijîn û destek bidene yek û heta yek ji me heye tekoşîna xwe em ê berdewam bikin bi boneya heştiya Adarê û em ê li ser xeta wan şehîdê ke li meha Adarê canê xwe feda kirîn em ê li ser xeta wan şehîda em ê tekoşîn bikin û em ê berdewamiya tekoşînê bin û tiştê wan nî bi rihê layî. Em ê bibine sera heta yek ji me jî heye em ê wê rê bernedin û em ê ser wê rê bimeşin û em ê dibêjin bere dilê wan rehet bê. Em ê nehêliban xemn û xeyalê wan nîv re bimînin, em ê li pê xemn û xeyalê wan bin û em ê tekoşînê mêztir bikin û tekoşîna xwe em ê berfirehtir bikin û em ê bilindtir bikin. Û dîsa bi rêya qenatê we ez vê roja heştiya Adarê li hemû jinê cîhanê pîrozî dikim û ez li wan ya cestareke niha li hemberî dewleta Tirk li ber xwe de ez li wan pîrozî dikim û her jineke li kî derê bê ez heştiya Adarê lê pîrozî dikim û heştiya Adarê rojeke geleke giring e. Ji ber ka jin wê rojê rabiye ser xwe tekoşîn dike. Ez dibêjim her însanekî li kî derê bê lazim e wê rojê rabiye ser xwe û bide xweyakirin bêje ez heme. Jin jiyan azadî, şehîd namirin, şehîd namirin.